Bi boneya 13 Sibatê Roja Cîhanî ya Radyoyan, Yekîtiya Ragihandina Azad îro semînerek li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi dehan rojnamevan û rewşenbîrên herêmê li baxçeya xwendinê yê bajêr beşdarî semînerê bûn. Di semînerê de girîngiya radyoyan ya di pêşxistina civakê û geşkirina ragihandinê de hat nîqaşkirin. Her wiha ji bo xurtkirin û vejandina radyoyan nîqaş û pêşniyarên cuda hatin wergirtin. Beşdarên semînerê jî nêrînên xwe parve kirin. Hêjayî gotinê ye ku di ragihandina dengê Şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê de radyoyan roleke girîng û sereke lîstin. Îro 13 Sibatê roja radyo ya cîhanî ye. Ji xwe bi vê boneyê me wek Yekîtiya Ragihandina Azad ji ber ku di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê, şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rola radyo gelekî aktîv bû, mezin bû. Me jî cara yekê me xwest em Girîngiya radyo bi vê semînerê bidin nîşandan û destnîşan bikin. Li ser wî esasî jî îro ev semîner me li dar xist. Bi vê semînerê em dixwazin wê bibêjin ku radyo rolekî wê ya giring di avakirina nerîna civakê de heye. Ew jî wek sazî û dezgehekî ragihandinê ye. Dikare gelekî rol bilîze. Li ser wî esasî bi vê semînerê me xwest em wê peyamê bidin û di heman demê de xebatkarên radyo, radyên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê weşanê dikin bi vê boneyê pîroz bikin. Vê rojê meyze bike ku ji dema ku hatî ragihandin ji 2013an ve 200 sal di ser derbas bin. Di nava 200 salan de radyoyan roleke pir sereke lîst. Him di şerê cîhanî ê yekem de, him di şerê cîhanî ê duyem de, him di berxwedana gelê Kurd de roleke pêşeng û sereke lîstiye. Bi taybetî ji weşangeriya Radyoya Kurdî ku sala 1955 an de Radyoya Êrîvana weşana xwe daye destpêkirin, ji xwe wê demê em êze bikin qirkirinek li ser gelê Kurd dihate meşandin ku tenê wê demê 15 deqa heya nîv saetê tenê weşan bi zimanê Kurdî dihate kirin, lê em dikarin bêjin mîraseya ku îro di destê me de hemî ji wê demê hatiye. وكافة مؤسساتنا.